پیشوای ملت بزرگ ایران و آزادی خواهان جهان و امت اسلامی حضرت امام خامنه ای قدس الله نفسه الزکیه به ملکوت اعلی پیوست. Kêliya ragihandina mirina Elî Xamineyî ye ji aliyê medyaya fermî ya Îranê ve. Ev jî piştî wê yekê ku Amerîka û Îsraîlê ragihandin ku wan cihê mayîna Rêberê Komara Îslamî ya Îranê Elî Xamineyî kirine armanc û kuştine. Serokê Amerîkayê Donald Trump li ser tora civakî ya Truth Social ragihand, Xamineyî ku di dîrokê de yek ji kesên herî şerxwaz bû, mir. Ev ne tenê ji bo xelkê Îranê, lê ji bo hemû Amerîkiyên hêja û xelkê gelek welatên din ên seranserî cîhanê ku ji aliyê Xamineyî û darûdestê wî yê xwînmêj ve hatine kuştin yan perçekirin, dadperwerî ye. Êrîşên dijî Îranê li ser asta navdewletî karvedan li pey xwe anîn. Li ser daxwaza Çîn û Rûsyayê Encûmena Ewlekariya Neteweyên Yekbûyî ji bo gotûbêjkirina êrîşên ser Îranê civiya. Here is what we know. Ewa ku heta niha em dizanin ev e. Behsa wê yekê tê kirin ku êrîş bo ser nêzîkî 20 bajaran li seranserê Îranê ji wan jî Tehran, Îsfehan, Qom, Şehriyar û Tebrîzê hatiye kirin. Li Tehranê nûçeya teqîneke mezin li wê deverê hatiye dayîn ku Koşka Serokkomariyê û Baregeha Rêberê Bilind lê ye. Nûçe behsa wê yekê dikin ku çendîn berpirsê pilebilind hatine kuştin. Ji wan jî li gor çavkaniyên Îsraîlî Rêberê Bilind ê Îranê Elî Xameneyî. Supaya Pasdaran ya Komara Îslamî ya Îranê û Encûmena Bilind ya Ewlekarî ya Neteweyî ya Îranê di du daxuyaniyên cuda de kuştina Rêberê Bilind yê welatê xwe Elî Xamineyî piştrast kirin. Supaya Pasdaran soza tolhildaneke dijwar da Amerîka û Îsraîlê. Rêberê Komara Îslamî ya Îranê Elî Xamineyî sala 1939 an li bajarê Meşhedê ji dayik bûye. Zanistên olî li Meşhed û Necef û Qomê xwendiye. Di serdema Şahê Îranê de çendîn caran hatiye girtin. Sala 1979 an bûye endamê Encûmena Şoreşê. Sala 1980 bûye cîgirê Wezîrê Berevaniyê yê Îranê. Demekê serperiştiya Supaya Pasdaran kiriye. Berpirsê Navenda Belgeyên Şoreşa Îslamî ya Îranê bûye. Sala 1981 wekî parlamenterê Tehranê hat hilbijartin. Ji sala 1981 heta 1989 an ji bo du xulan Serokkomarê Îranê bûye. Ji sala 1989 an ve wekî Rêberê Komara Îslamî ya Îranê hat hilbijartin. Serokê Amerîkayê Donald Trump 28 Sibata 2026 an kuştina Xamineyî ragihand. Îranê jî yekê Adara 2026 an kuştina wî piştrast kir. Berê sibeha roja Şemiyê 28 Sibata 2026 an Amerîka û Îsraîlê êrîşeke berfireh li dijî Îranê dan destpêkirin. Îranê jî di bersivê de bi mûşek û dronan êrîşî çendîn cihên li Îsraîl û welatên Kendavê kir.